Ji bernameya Derdor dema we xweş temaşevanên hêja, îro em ê bibin mêvanê gundê Têzxirab yê girêdayî navçeya Riha Sêregê. Navê te çi ye? Navê min Cemîle ye. Cemîle. Dayika Cemîle tu çend sal î? Çizam e şey va 75 yê digirim. Ê baş e tu dikarî hinekî behsa xwe bikê, tu çi dikê, bi çi re mijûl î? Ê me çi dikir me berê rezîlî û me palî dikir, me pez xwedî dikir, me dew dikiya, a me berê wer dikir. Ya. Madem kî tu çûyî ciwantî inha pêşî hinekî wisa berfireh qala ciwantiya xwe bike. We çi zehmetî kişandin, çi xweşiyê xweşiyê wê demê jî û û reşiyê wê demê jî bêje ji me re. Xweşiya wî em tim rezîl bûn, em tim direviyan. Em tim direviyan, me poş dianî, me palî dikir, me bêrî dikir, me dew dikiya, a berê me wer dikir. Ev tiştê xweş in yan yê ne xweş in? Nika xweş in, nika jî em nikarin kar bikin êdî. Ya. Belkî wê demê hûn diwestiya hûn mibetilî pir zehmet dihat ji we re lê anha wextê ku mirov êdî xitiyar dibe ji dest û piya dikeve mirov xweziyê bi wan roja tîne ne wisa? Erê wê çaxê daha xweş bû. Ya. Wê çaxê daha xweş bû. Hevaltî ew têkiliyê di nava însanan de germ bûn ne wisa wê demê? Erê. Ê niha çawa ne wexte tu wê demê û vê demê didê ber hevdu tiştê ku tu jê ne qayîlî tiştê ku tu pê dêşê çi ne? Dêşê çi çi vira berê daha xweş bû. Tama berê daha xweş bû. Însanê berê daha rind bû. Mesele wê demê însan çawa bûn niha çawa ne? Ê niha xweş bûyî ji me re tune. Em êdî nika kar bikin, em nika ran ser xwe. Herşê me tune, aqilê me tune, em nika ran ser xwe. Herşê min dere. Ya. Herşê min dere ez qurba êdî emrê me çûyî. Ya. Hê ciwanî, ciwanî pîrê. Canenim wele ez ku canim. Herşê min dere wele. Ê niha tu çi dikê mesela tu rojê xwe çawa derbas dikê? Em ro xwe derbas dikin em ser xwe digerin. Em. Tu şeva qêra dibê tu çi dikê heya êvarî mesela? Tiştekî ku tu pê re mijûlî heye yan na? Ez pê re mijûl im ez nika kar bikim. Mangê me hene ji nika me derer manga bidoş ez nika herin bidoşim ez ber zargiya min. Ez ber zargiya me rê. Ez nika ram ser xwe. Berê me mange didot, berê me bêrî dikir, berê me şîr germ dikir, me dew dikiya. Niha jî ez nika ram ser xwe. Ewa her tiştekî demeke wê heye pîrê. Erê. Erê qurban. Ciwanî jî namîne şûna xwe de wela diçe. Erê. Ciwanî merî direviyan me tew nizanî. Em nikwa nikaran ser xwe. Ya. Nikwa jî em nikaran ser xwe. Ê heval mevalê te hene li gund? Erê hevalê min heye. Hevala min eyn mezin ew jî hevala min. Hûn çi dikin? Hûn carna tên cem hevdu, hûn wisa civatê ji xwe re digirin? Erê em rû dirin em qisê xwe nê berê diwên. Em dê me bêrî dikir, me palî dikir. Em dê em wer diwêne. Wextê ku hûn qise dikin van tişta, hûn beriya wan wê wê demê jî dikin? Erê, em dê wa dema daha xweş bû. Ya va niha xweş bûyê ji me re ne xweş. Erê niha hemû tişt êdî hesan bûye ne wisa makîne ketin hundir de, cila dişon, paqijiyê dikin, tişt miştê wisa hemû tişt êdî hinekî bi hêza makîneyê dibin. Yanî bi hêza mirov pir tiştê hindik mane ku tên kirin. Lê Mirov mesela ne qayîl e, em ji kê dipirsin dibê berê xweştir bû. Erê berê zehmetî hebû, mirov pir diwestiya, pir dibetilî. Lê berê dilxweşî hebû, kêfxweşî hebû. Hûn jî wisa difikirin? Erê berê daha xweş bû. Niha kinca şamaşirê dişo, niha ava bilaşoxa fera heyî her tişteyî me fera dişo, me kinc dişuştin av tune û zemanê berê av jî xwe tune û. Li me ji bîra kaniya dikişand. Me royê de cî dew dikiya, me pez xwedî dikir. Ya. Ê baş e pîrê em gelek spas dikin mala te ava Xwedê ji te razî be. Xwedê ji we jî razî qurba. Xwedê û pêxember ji we jî razî be ez ji we hez dikim ser çavê min re hatine. Ser û çavê te neşê em jî ji te hez dikin. dera ve hay hay depa dera ve wer pir. Merheba ji we re. Merheba ser çawa, hûn xêr hatin. Nav xêrê de bin gelek spas. Tu karî xwe bidê naskirin me pêşî. Ez tê Siravê em bên Yaşar Ayata. Tu çi karî dikê? Tu bi çi re mijûlî? Em kar dikin û kar çi ye normalde avdanî ye, sulaman nedenî de. Em wiya jî dikin zaten. Karê çandiniyê dikin ne wisa? Çandiniyê. Çandiniyê zaten trafoyê me re zaten o dest çi ye em bên lêxistî normalde ceyran ile ilgili. Ew jî zaten me gi qapalî kir. Yanê pir siqintî em bên. Çima ên hewin çawa karê xwe dikin? Nika me ber tu bê hema hema berda yanê me terk kir yanê pir siqintî yanê. Ê hûn çi dikin hûn avdaniya xwe çawa dikin naxwe? Avdanî da me berda yanê da tişkî em bikin tune yê ya zaten bîr bêlimê wî em bên normal da heywancilixî ye bîr bêlimê wî jî çiftçilixî ye çiftçilixî da jî da zaten nan nema yanê dewleta Rewş xerab e tu dibê? Pir xerab e yanê dewleta me xwedê jê razî ye qey demekî hiqwa dibê yanê yanê Pir siqintî yanê. Çimkî perê cêranê min ze bi 35 milyar nuka yan simişî min bûyê. 35 milyar dew heft milyar û nîv yan simişî min bû min da. Car dew heft milyar û nîva car di otomotîk men ca yan simişî min bûyê. Ez sêregê me çer kir nekir new em bên ew new. Ez çûm Rihayê, Rihayê dahîl car di eynî sîstem. Yê wexta eynî sîstem bû se enê sî mey terkin darin yanê. Ê hûn çi hûn ê çi bikin yanî ji bo çareseriyê çi fikra we heye? Em da tişkî bên ew bikin tune zaten me çirçirxî diye car di qurû diye me baş nekin em bê sûlama diye me terk kir yanê. Niha we we yê avdayî we çi diçand wexta hûn av didin? Pembo diçand mesela misir diçand em bên tabî boy malê şamik falan me diçand ama. Ev ya hemû av ji we re lazim e ne wisa? Gav yanê fûlî wî av em bê lazim e. Hema wexta va kir se car di em ê qurû olarak ew bikin genim ce mîsal nîsk em ê ca başê wî ekin yani. Kîjan karê wî bêhtir hebû baş bû? Wellehî min ra êg avdanê ne ê avdanê ceyran çimkî fatura û siqintiyê derdixînî ya yanê genelîkle qurû ji ê avî ew. Bê kar ji xisarê derbas dibe derbas nabe. Pir zêde de em tên. Yani çimkî faturê ceyranê û bî sürü siqintî û pir siqintiyê derdixînî yanê. Ew jî dibe ku ceyran tune bê, dema tune bê û nikarin karê xwe bikin, ne wisa? Na, erê, ya mesela wexta ceyran, ceyran tune wisa û ayreten û tenê jî ne. Em bê normalde eynî fatura em didin jî, ê dudiya wexta fatura me da jî ya wê çor masa berde mirinê xwe av din. Em bên ekinê xwe av din, na ew jî tune ye. Yani îkide bîr ceyran rok em bê royê de erizekî du, du erize, 2000 erize nawe. Yani em bên 24 saeta da 5 saeta em bên ceyranê doxrî nawînî yani. Wê demê ya herî baş ew e ku hûn vegerin cew genim û nîskan. Car de em bên qurû em bên. Yani ê sulama da da diye nan tê da nêştiye. Tabii dewleta me nizam da vî çözüm kî. Hêviyek we heye gelo ji dewletê? Ew ê karibin çareseriyekê bikin yan na? Hêviya me dewletê em pênc qurşa ji dewletê da beklemîş nakin. Mane tu tu dibê kam binerin dewleta me wê tiştek bike neke? Na na dewleta me kesinlikle tişkê ew nake. A te ra di rêya me em bên ya û kîlometrekî yê yê em ayreten dewletekî di da yaşamış dun yanê. Yani Tirkiye nine em bên Tirkiye zaten normalde ew ê rêya me çêke rêkî kîlometrekî ya trilyon û qatrilyon nare. Kîlometrek riya me ye em bên a hûn dibînin zaten. Ê baş e wekî dî rewşa gund çi ye, çawa ye, hûn ji xeynî van tedî karê çandiniyê wan bi çi re mijûl in, karê ku wey dî heye tune ye? Karê geyek mesela yek em bên heywancilixî ye, zaten ê bîr bêlmê wî jî em bên çiftçilixî ye. Car di gora heywancilixî çiftçilixî, car normal heywancilixî îdare dike. Ama ew jî hinkî siqintî ye, baya siqintî yanî. Çimkî mesref zêde buha ye. Milet nikanin bên baya. Yanê ji çiftçilixiyê ji heywancilixiyê ca heywancilixî ji çiftçilixiyê baya bêtir yanê. Yanî zehmetiya wê pir e yan? Ê heywancilixî tabî zehmetiya wê heye ama çiftçilixî da zehmetiya wê zêde ye ama. Karê kîjanî bêhtir e? Kar heywancilixî ji çiftçilixiyê rindtir e yanê. Yan zehmetê wî heye hema qaş çiftçilixiyê diya tune ye. Sulama ê avdanî yanê. Ê qurro zaten tu salkê ra barê radikî em bê normal de. Tu payîzê diçinî. Îcar ê avdanî were nine 24 saeta tu saetkî nikan bisekinî. Yani saetkî tu nikan. Hûn her roj av didin yan çend roja carek? Her roj na. Yani çar riya carê falan em bên. Tabî çar riya carê mîsal em bê ser dormî tu av didî se Bêlim bêlim tê avdanê heya bên tûr lê dikeve heya tûr lê dikeve se çar roj derî yanê. Tabî her roj nin yanê her roj mesela wexta av dise av naw yanê. Heya ku erd xilas dibe car din dor tê serî êdî car din dive digerin her tim dix. Erê. Bêle ma vêle av didî heya wê lê car tê serî dan bên av didî. Qet nasekinin. Na na seknan tune ye. Seknan mimkûn e niyan. Bila zehmet e naxwe. Baya baya zehmet yanê. Û ev der jî welatekî ziwa ye ne av e ne tiştek. Ê wexta ew tune wî jî zatan ne dara te ra darê me ra mize fûlî wî gi iş bûnî yanê. Yanê pir sıkıntı. Rewşa fêkî çawa ye li vê dê fêkî çêdibe? Meywe terê di. Ya mir ser kesî bo malê xwe ra danî em bêzede niyanê. Ê wexta gembên cîran sıkıntî derdixîn sedan ê gund diye yê wexta sıkıntî derdixîse. Fêkî jî diçe. Erê giş yanê. Pir sıkıntî derdixê. Yê gund dahîl em bên bî sürü mîlet ra em bên sıkıntî derdixîn yanê. Ceyran. Baş e em spas dikim mala we ava here bê. Pir spas dikim û ser ser û ser çavê me re hatine. Pir sax bin. Xwedê ji we razî be. Yanî we va îmkana da me me qise kir. Tabî va belkî bigê normalde yetkîlî olarak yetkîlî olarak jî bigê jî keskî derdê me derman ki tune yî yanî. Yan mimkûn nî yanî. Ji destê me bi xwe naye nizanim. Teşekkür dikim ser çavê me re hatin. Navê te bi xêr? Navê min Cima ye. Apê Cima, tu dikarî hinekî qala xwe bikê, tu çi dikê, karekî dikê yan na? Wala karê me karê gundiya ye. Karê gundiya. Mesele çi dikin? Mersele karê gundiya çî ser rêjberî berê de karê desta û cot û hesp û ga û pez û. Niha jî heye ew karê cotkirinê bi destayan? Desta heye li cem me tune yî. Me qelandî yan. Cem me tune yî. We jî teknîk xiste nava jiyanê de ne wisa êdî? Welle me nexistî mayê xistin hene. Heye yani teknîkê em ber vê derin. Ê çawa mesela berê we hemû tişt bi hêza xwe dikir, bi destê xwe dikir, niha jî hemû bûne makîne, makîne dikevê nav de û derdikevê. Çêtir bû, eynen perîşan dibû jî ji nikwa çêtir bû. Seheta me cida bû. Çi mesela ew tiştê ku di wê demê de yanî hûn îro hûn wê tamê nabînin, hûn lê digerê hûn dibê xwezî hebûna çi ne gelo? Yew berê me gib desta dikir, pez bû, me danî rûnê pez dikir, şîvê me genimê xwe ji çolê danî, me şîva xwe ji çolê danî, em nikwa dereke tiştê fewrûqê tînin dixwin. Hemû tişt xwezayî bû wê demê, xweş bû. Ew jî giş me re bûyî zêr û canê me bûyî nexweşî. Tabî. Berê mirov berê mirov qet nexweş nediketin. Çima ji ber ku her tişt xwezayî bû, her kes pir normal xweş bû. Ji nav erd diçû danî dixwar. Merî fena kevir saxlem bûn. Nika jî ki tiştê fewrûqê tiştê fewrûqê jî dewleta me pir ji pere hez dike. Divê bira pere were ji me re say heta îsana ne tiştikê. Ew ne nexeme ji kesî re yanî kesê ku te dî tîcareta van tişta dikin nexeme ji wan re kî nexweş dikeve kî dimire. Divê ji me re seyahet ne lazim pere lazim e. Kes şopa meriya nakeve. Merî cem e pir erzan in. Erê ma xema kê ye derdê me û êşa me û nizaçî me. Erê divê merî bira herin merî pir erzan in. Xalo tu çend sal î? Ez 53 im. Kufletê te, malê te, malbata te hemû li vir in ne wisa? Evet gil vir in hemû li vir in. Hûn qet ji gund derneketine? Na em derneketine. Ê rewşa gund çawa ye? Mesela tu karî hinekî qala gund bikê? Mesela mirov li vê derê bi hev re çawa ne? Têkiliyê wan çawa ye? Rewş çi ye? Tu piştgirêk di nav me de tune ne. Ê me baş e. Em bi hev re dibêjin siqintî di nav me de tu tişkî tune ye yanê em gi merê vê hev in. Yanê li cem me edalet heye heqê kes ji heqê kesî re xesp nake. Divê bira heqê kê çî se bi heqê xwe îdare dike. Axa tune, eşîr tune, şêx tune giş xwe bi xwe ne. Li vê herêmê te dî ew çanda eşîrtiyê wan ji ber ku hîn jî bandora xwe li ser jiyanê heye. Dixwazim mesele ez bipirsim yanî teysîna wê li ser we çi ye, heye tune ye? Li cem me tune ye yanî em kanin bê tune ye yanî em qebûl nakin çimkî. Ça em qebûl bikin em ê bên heyî. Lê hema li xêr ji me li giderê jî heyî. Li giderê jî heyî îna ew ewa dewam dike. Çawa li vê rewşê dimeyze dikê mesela ev çanda eşîrtiyê wan? Ez baş mêze nakim. Ez tu baş mêze nakim. Eşîrtî ne rind e. Ya wîsan heqê hev ra saxî gustermîş kir se gi tişt dûr e. Saxî û edalet tune û se tişkî tune yî. Eşîr û axayê ji me re şer bikin. Ji xwe cihê ku tu dê eşîrtî bi serê xwe ew çandeke feodaliyê ye. Cihê ku feodalîzm jî tê de hebe edalet û niza çi mirov ne li bendê bê. Ez viya baş nabînim. Em ji bo min tişkî ne baş e. Ji min bipirsî de tişkî ne baş e. Ê baş e wekî din mesela rojê te çawa derbas dibin xalo li vê derê? Wela rojê min ji çûk. Niha ez tiştek bêjim pir germ e. Ji xwe ji bo ku em siyekê qurçik quncikeke ku sî li ser heye bibînin em li gund hemûyê geriyan. Wela germ dike me bihelîne herhal me kevra jî bihelîn îsal pir germ e. Hûn çi dikin mesela di vê rewşa wisa germ de kar barê xwe hûn çawa dimeşînin gelo? Em kar û bar îşê kar û bar û meşandinê tune yekê em pir siqintiyê dikişînin. Ka em ê çawa bikin? Di vê germahiya rojê de mecbûr in biçin kar û mecbûr in biçin avdaniyê niza çi hûn çi dikin? Avdanî ceyran em ceyranê nawînin û qilîma wer em li ber tune em ber rûnê û em jî weke efê derse weke heywana direvin bin siya darkî ya bin siya dîwarkî yanî rewşa me bûye hewayî dere. Ê baş e xalo em gelek spas dikin mala te ava ji bo agahiyê ku te me re parve kirin. Ez jî spas dikim ji we re. Merheba ji we re. Merheba, merheba. Pêşî em dixwazin tu xwe bide naskirin bi me. Ez navê min Faîq Ayat a. Ez şêniyekî ji vî gundî ferdekî me. Ez kanim vî bêjim, gundê me nika dora 120 mal malê wê ye, dora 880 900 kes nifûsa wê ye. Gundekî ji merkezê deh kîlometre ara me û Swêregê ye. Gundekî îşte wa jî kanim vî bêjim. Em dixwazin mesele taybetmendiyê gund hene, tune ne hebin çi ne yan jî gundî debare xwe li ser çi dikin, çandinî ye an ajal xwedî kirine, çi mesele jiyan bi çi şeklî dimeşe li vê derê. Hinekî em dixwazin wisa berfirehê qala wan bike. Rast e heval li vir em bê li gundê me hem ji hêla heywan em dibêjin heywancilix yanî li ser hêla debara heywan nîvê malê me ne em bêjin li ser heywan debara xwe dikin. Nîvê malê me jî li ser em bêjin cotkariyê. Li ser cotkariyê debara xwe dikin. Hediye jî dimeşînin. Yanî li vir em bê li vî gundî hem cotkarî hem em bêjin heywancilixê yanî her do jî diwin. Malbatêk em bên li ser Heywancilixî em bêjin xwe da bi wî rehet dimeşînin, li ser wî dimeşînin. Malbatê jê re cotkarî rehet ê, wana jî ser cotkarî dimeşînin. Ez dikarim bêjim dora 120 mal şêniyê gund e. Dora 50 malî li ser cotkariyê em bêjin heyata xwe, jiyana xwe dimeşînin. Dorê 65 70 mayî ser heywan em bêjin heywancilixiyê dimeşînin. Tabî heywan li vir wek berê artiq mer'a em bêjin li der pir nameşe. Li ser bêsliyê şiye yani em bêjin li ser axura nika li ser viya dimeşe. Sadece işte coğrafya welat hûn zanin zêde havînê wî va çend sal e pir germ e. Artiq Wek berê heywan li der jî nan we. Ji bona wî îşte em bêjin buharê du sê meh ber didine em bêjin bera çêrê didine der didine ema giranî li ser bêslî îşî ye. Ji bona wî îşte jiyan wa dimeşe nika. Bêguman ji xwe li vê derê li ser vê erdnîgarê yan tu yê çandiniyê bike yan jî tu yê ajal xwedî bike ji bo ku tu karibe debara xwe bike wekî dî tu Derfetê ku te dî karekî bikin tune ye. Lê ez dixwazim bipirsim mesele we got ya îsal pir ka biha ye, ce biha ye. Çima mesele sedema ku ev tişt wisa biha bûn îsal çi ye? Ji ber ku zêde çênebûye, tune ye, kêm e ji ber çi ye gelo? Bi rastî ev jî wa ye. Em bêjin çandiniya ce kêm bû li welat. Va boyî nîsk zêde pere dikir. Em bêjin va genim avî Zêde bû diye ce kêm hat çandin ji bona wî ce zêde biha ye. Em bêjin. Kaşî li erdê yanî em bêjin nika li vî welatê me em bêjin koçer em dibêjin ew jî tên zivistanê li virana. Ji bona wî ka li vir tim tê firotin. Ji bona wî ka ji wî buha ye. Li erdê jî îsal tiştek pir çêre çênebû, pûş çênebû. Ev jî etkenek e. Ji bona wî mesela buha ye nika. Ez bawer dikim eger wa dewam bike ew ê vî pêşeyê me zivistanê da pir baw e. De nika qurban heye li pêşê îşte çiftçî gundî em bêjin ev ê vî karî dikin xwe hazir dike ji qurbanê vî malê gihandine em bêjin dest xwe derxe artiq ji wî pêş vî da artiq zêde çawa û ne belî ye. Yanî wa dewam bike yanî yên buha ye bi gorê şert û mercê vira buha ye zêde yanî ji gundiyaran bêjin kufletek e. Bes îro kîlokî ce em bêjin heyal mal maliyet milyonek e. Kîlokê kayê nîska em bêjin heks nes kaxet. Yanî pir maliyet e. Ema me goya mecbûrî bi alternatîfî dimeşe heywan jî pere dike bi rastî. Îşte ev nika viya xilas dike. Yanî em bêjin êg niha bi me nede terkirin firotin piyase bazara heywan bûyîne. Ev jî yanî ji wî nû ez bawer dikim pir daha zêde siqintiye çêbû. Ji viya yanî etken vî ye ce pir naçandin li bêlgê Riha geneliyê tavî sêrek Riha tevayî. Ez bawer dikim çiftçiyê me na jinikî tişta da wa yek salek çi pere dike ki yixmîşî wî diwe. Îsal pê re salekî îşte pêşiya me pêş de eger cewa pere bike bawer dikim îca gê tene nîsk berde xwe bide ce yanî. Ji wî wer diwe. Hinkî siqintî bîlînçsiz diwêje yan dibêjin bîlînçsiz toplum, bîlînçsiz üretim îşte ev jî li me de pir pêşketiye. Dema ku em dinire yek çi kar diwe, salek çi pere dike em gî yixmîşî wî diwin. Dema di salek ew disekine ew gî timîle wî berdidin. Ev jî denge nayê girtin yanî bi rastî pir dengesiyekî çêdike. Mize îsal em bêjin çend sal genim neda çandin pir li bêlgê. Du sê sal piyaseyê ce ne rind bû, bi tum çifşî yönelmişî genim bûn. Mesela jê cek cotkar ke û bêjim. Em va çend sal e zaten min zêde berê de ce pir ne diçan genim avî me diçan. Genim da vêrmî bi avî baş bû hem jî em bê fiyetê genim pir baş bû. Îsal genim nêfirotin em bêjin piyasê de pere tune ye, pere nayê dîn li jêla genim em didin Wek em bêjin malê dizî em dûn didin komîsyoncî em bêjin ev ê toptan digirin dişînin fabrika dişînin Enteb Mêrsîn. Çel ro 45 ro em bê pere me ro kir. Piyase pir xerab e ê genim. İşte ji bona wî salek di bi tum cifşiyê berê xwe ja bidin ce. Salek din baş bibe. İşte ev deng ev dengesiziyekî li vî welatê me bi tu tabî destekê em bêjin dewletê jî li paş çiftçiyê vir tune li paş em bêjin üreticiyê vir tune ev ê em vî karî dikin ne yê heywan ne em bêjin yê cotkarî tune ye. Proje programekî ji tune ye. Her kes bi serê xwe ne. Dema ger kes bi serê xwe du îhtiyacê çi çi ra zêde ye çi kêm e ev jî tespît nabe. Ji bona wî êva siqantiyena bawer dikim ev hîn dewam bike yanî eger heta sîstem sîstem jî wa we wa bimeşe wa siqintîlî we sîstemê em bêjin çi cotkara û hevalê karkera jî ew ê dewam be yanî ez karim vî bêjim wî. Ê baş e em gelek spas dikin mala we ava ji bo agahiyê ku we me re parve kirin. Sax bi hûn jî ser çav hatin, ser ser hatin. We jî gundê me dî, we jî em bêjin va firsenda da me, em jî bo her tiştî ji we re spas dikin, serkeftin dibêjin. Navê we bi xêr? Navê me Hesen bû. Hevalê Hesen, tu dikarî hinekî qala xwe bikê, tu li vî gundî, ji xwe ji vî gundî, tu çi dikê, bi çi karî re mijûl î? Welehî em erda dazon, em heywan xwedî dikin. Em bi wî halî geçima me bi wî halî em derbas dikin. Ji xwe nîvê tu karê dî tu nakê ne wisa tu karê tî mijûl nabê. Ez erda dazom, heywancilixê dikim îşte. Erdê we pir e? Erdê me heye. Yanî hinek gund te dî erdê wan tune ye di wê rewşê de piçekî tengasiyê dikişîn lê tişta ku min fêm kir li vê derê erd pir e yanî yê vî gundî. Erdê me pir e. Hûn çi diçênin? Em ce diçînin, em genim diçînin, em noka diçînin, em nîska diçînin, rez hene. Ew wî. Xwe pirsgirêka we ye erd avdaniyê tune ye ne wisa? Welehî ava min tune ez av nadim. Em ê bej diçîn yanî eşkî ve. Ê wisa ne baştir e ne hesantir e ji bo we? Welehî bo av hew daha baş baştir e. Av hew daha baş e yanî. Yanî karê erdê avî baştir e tu dibê? Ê erdê avî jê bej baştir e. Ê pezê te çiqas e ew jî pir e yan? Pezê me ez bêşijlixê dikim ez nuka dora sed hewî dest min dayî berî vî heftekî min berx firotin min îcar mî kirîn ew wergîno yani ez digirim mehkê du meha de dewr dikim difiroşim car dikim nuh Her tim dikirê û difiroşê ne wisa? Dikirim û difiroşim. Ew çawa ye karekî çawa tê de heye? Welehî Em pê keçman me saxlam îşto baş e. Divê têr dike. Dem heyî pir baş e. Dem heyî dem heyî zirar dibe û ew wî halî derbas dibe. Niha li pêşiya me demek şûnde êdî cejn e jî, cejna qurbanê ye. Amadekariyek ku ji bo wê heye? Welehî Anuka bo wî heywan dest min da tune yî. Me heywanên xwe firotin. Te beriya cejnê firot te. Em berê cejnê firotin. Min got belkî heywan bikeve baqan royê carê bawet kî açaxlame dike. Ge di wê ji der dayê were, ge di wê nayê. Royê şevê açaxlamekê dike. Em tirsiyan me bo wî jî zû dest xwe derxist. Îhtimala ku di dest de bimênê we li ber çav dît ne wisa? He? Min got îhtimala ku di destê we de bimênê we li ber çav girt. Ew îhtimala jî heye, ew îhtimala jî îhtimalkî mezin e yanî. We jî we got em xwe nexisirên em zû zû ji dest derxin. Me got em zû ji dest xwe derxin. Ê av bi xêr em çi bêjin. Înşela av bi xêr. Ê baş e em spas dikin malî ava. Ser çava mala we jî ava û Xwedê pêxember ji we razî wê. Merheba ji te re. Merheba. Tu çawa yî baş î? Spas dikim. Tu çawa yî baş î? Em jî baş in. Malî ava. Tu dikarî xwe bidê naskirin me pêşî? Erê. Navê min Nesîbe, Nesîbe Ayat e. Dayika Nesîbe çi karî dike, bi çi re mijûl e? Hinekî pêşî min dixwazim behsa wê bikin. Wele kar em karê gund mersele. Em bi heywan ve uğraşmıştun. Em erd ve uğraşmıştun. Em tişt diçînin, tişt radikin. Mesela hûn çi diçînin? Em bên yanî em şamik diçînin, balcan diçînin. Em her tiştî yanî tiştê genim, ce yanî em tişt miştê wan nîsk. Em vî karî gişkî yê çolê gişkî yanî em dikin. Zeweş, qawûn em her tiştî dikin yanî. Erdê we pir heye ne wisa? Mesela hinek cihê erdê çandiniyê tune ye li vê dê rewş çi çawa ye? Heye, erd heye. Mersele îmkanê me me xwe re bi xwe av derxist. Hikûmetê ji ber ceyranê ruhê me girtiye. Me bîrê xwe qapalî kirin. Ji ber wiya gelek zehmet em diwînin. Îmkanê me niha mersela hikûmet çiqa dere li me tengiyê zordestiyê derdixe yanê ji wiya em ji ber wî ma dûr dimînin. Me bîrê xwe we dî me qapalî kirine. Yanê ji vî em. Pirsgirêka ceyranê pir heye li vê derê ne wisa? Erê pirsgirêka ceyranê zaten pir in. Ma pir nûse em ê çira me ava xwe îmkanê xwe ve derxist me yê erdê xwe biçandana em zor dûrmê de nediman. Em ji wî zor dûrmê de dimînin. Niha we bi xwe we bîr kolan û av derxistine wisa çend metre binê erdê de av derket? 150 metre. Erê me kolan av derxist. Em pê ve uğraşmış bûn mersele tê 20 milyar. Wakîna heqê ceyrana serê dawiyê jî ew kirin baxlamî şewa kirin a me îsal qapalî kirin. Yanî çiqa der Kurda zor dûrmê de dihêle. Em niha jî dixwazin tu hinekî qala jiyana xwe bi giştî bikê yanî. Jiyana xwe yanî. Yanî ji berê de dest pê bike, berê ciwaniya we de çawa bû jiyan, niha çawa ye, hinekî wisa bide ber hevdu. Wele jiyan berê mersela eynî yanî kar ve ewê ve eynî û jiyan berê diha xweş bû. Mersela niha diha zor e. Mersela berê wexta merî ciwan bin ayrî, niha ayrî, niha mal, zaro. Tabî bar tim giran dibe. Di vê navberê de çend zarokê te hene? Wela heft tane ye. Xwedê wan bêle. Berxwedar be, Xwedê ji te razî be. Li cem te ne hemû yan te dî zewicandî ne çûne çi? Wele yek zewicandî ew jî li cem min e, gi cem min in. Em didin xwendinê îşte. Tim hikûmet ew ê pirsgirêka derdixe giran dibe. Zaro jî gelek zehmetî bûye. Mersela em didin xwendinê em dê bira bifilite. Em çiqa îmkanê me heye em serf dikin. Em yanê em ne kanin xwe qurtar mişkin ne wana bikin. Baş e em gelek spas dikin ji bo van agahiyê ku te me re ji bo sohbeta te yê xweş em spas dikin malî ava. Ey spas dikim berxwedar be mala we jî ava be. Merhaba ji te re. Merhaba. Navê te bi xêr? Navê min Zeynep. Hevala Zeynep, tu dikarî hinekî behsa xwe bikî, jiyana te yê rojane bi çi şeklî dimeşê? Wele dişixulim heta êvarî. Kar mesela zaro mal li heywan dinrim. Çend zarokê te ne? Deh. Deh zarokê te ne maşallah. Tu çend salî qey? Wele ez çel salî me. 45. 45 yani dîsa jî pir ciwanî deh zarok maşallah. Tu çend salî zewicî? 15 salî. Çend salî bû dayîk? Dewçe pênc salî dam yani mesela zewicê me. Qezar. Salek şûnde jî te qe zarokê te çêbûye ne wisa? Sê sale şûnde mîna zaro yani çêbûne. Paşê ser hevdu ser hevdu ser hevdu de çêkirin. Wela ser hev çêbûne bû li pir. Wela em çar bike daw qesane. Xwedê emrê wa dirêj ke Xwedê wa bêlê ji te re lê êdî bes e ne wisa tew çêdike. Dam nayên ve heft sal e nayên. Ê çi dikin zarok hemû li cem te ne li vê derê ne? Wela girin da min in hingî zaro ne. Yek tenê min dayîna. Yek daye mesela ana sê tenê min ji der dişixulin. Çi karî dikin? Derin balcana ji xelkê re mesela gunda top dikin. Yê we tune ye ne wisa? Yê we tune ye balcan macanê we? Na ê me tune. Mesela xwe ra derxel melkê re dişixulin. Diçin yan van gundê derdorê li vî gundî yan dûr? Mesela vî gundî her gundiya re top dikin mesela. Top dikin yani ayvarî ji tên malê. Ê çawa niha rojane wa çiqas wextê diçin wî karî dikin? Rûya wan çel milyon. Pir kêm e. Saet çenda heya çenda dixebitin? Wela ahîna me ze nehatine. Siwê derin a heta niha hîna nehatine. A da hêna şûnda da werin. Ewca dibin vê germa havînê de ji xwe tavê serê min daye niha serê min dike biteqe hingî germ e. Berroyên eynî. Eyn bi hecin tê mal de hinika tişkî bikin. Ez jî tenê mal im. A wî derim. Mesela ferayî mange didoşim. Mesela şî mêva wan a kar malê hundir e. Giştiyê min de yanî. Zaro kes tune. Ê wele barê te giran e deh zarok ne hindik in. Wele ez wisa ewlî me jî nizanî û a me jî a me wer ewlî bizane me jî nezanî yani heta niha me jî sê çar tane tenê baniyane. A me jî nizanî bûn pir. Wele bû pir a. Hate dî ku dora te tije bûye ne? Da dora me tije bû da me da nive da me nike tişkî bikira. Ê baş e hey çêbûne bila emrê wan dirêj bê bi xêr bi xêr mezin bibin. Xwedê ji te razî bê xwe dest. Ê baş e em spas dikin ji bo te malî ava û qewet be ji te re. Jiyana te de jî serkeftin. Razî be xwe dest. Da wekî na yanî heta êvarî a meze zar û van hatin. Ev ev yayê te ne hemû? Erê van. Vana vanê min nin yeka û avaka çike tenê a min e ew lawkê wê dawiyê min e. Wekî din nav van dayê min tune ne. Ê min a du du jî çûne ber pez yanî yek ber dewêrê a wekî na yanî. Ê baş e em spas dikin malî ava qewet be ji te re. Ji te re zêwê tamam. Hede merheba ji te re. Merheba ji te re. Merheba ji te re jî. Tu çawa yî baş î? Canê te sax be. Navê te çi ye? Rind e. Te Navê te çi ye? Navê te? Navê min Îmxan. Îmxan. Erê. Çi navekî cuda. Çi ye mana wê tu zanê? Çi zanim wer lê kirine. Wer lê kirine. Ê xweş lê kirine. Saeta xwe xweş e. Hede tu çi dikê? Tu dikarî hinekî behsa xwe bikê? Ez? Me bêrî dikir, me dew dikiya, êşte re bê me rê xeldanî, me ka dikişand, me bênder radikir, me çi bê wer dikir. Tam te berê ev kar dikirin ne wisa? Tu niha niha tiştek tune ye. Niha tu çi dikê niha? Niha tiştî nak me rûniştî min wele. Rûniştî ji xwe re. Erê. Tu dibê min têra xwe kir îca dora rûniştinê hat li ser min ne wisa? Dorayê êdî vanê dina yê. Erê. Tu niha çi dikê mesela heval mevalê te hene tu diçê civata tu çi dikê? Hevalê min wela li mal ma dê hevalê min li ku ne? Qet cîran mîranê te tune ne yê di emrê te de? Cîran hene car hey dilê min dixwaze derim nexwaze narim. Wextê tu diçê cem cîranê xwe yan yê di emrê te de hûn rûdinin civatê vedigirên hûn qala çi dikin hûn çi diaxivin? Em qala çi bikin em ê qala karê xwe bikin. Karê me çi ye we? Ê niha karê ku we tune ye, hûn diçin berê, zemanê berê hûn çi dikin? Ê em zemanê berê karê me niha tune, niha rûniştîm îşte. Hûn jî qala rojê berê dikin, hûn çi dikin? Erê. Mesela hûn çi dibêjin? Em qala rûyê berê dikin, em qala karê berê. Wextê ku, wextê ku hûn qala wan rojê berê dikin. Erê. Hûn dibêjin gelo xwezî bi wa roja ne bi niha? Erê. Na em dê xwezî bi niha. Wele. Çima? Em berê pir rezîl bû, rezîlî û kar pir bû. Niha rind e. Çi mesela çi rezîltî hebû? Dikarî hinekî behsa wê bikî? Layîşê kar bû. Ne em bi şev radiket ne bi ro. Em tim direviyan. Ê nikwa rind e, niha karek tune ye, niha xêra Xwedê ye. Ê niha çi dikin mirov? Ê niha çi dikin? Ma çawa karek tune ye? Ê kar heye işte karê malê ye pir tune. Berê mesela hûn diçûn paleyê we çi dikir? Dikir me bênder dikir me hol dikir me qelm dikir me çi bê wer dikir. Niha ew kar tune ne ne? Niha ew tune. Ê çi dikin? Niha rehetî ye. Na berê ew kar hemû we bi xwe dikir îca niha makîneyek çêbûye dikeve nav de hemû tiştî çêdike diqedîne ne? Kinc dijit kinc niha hen makîne dike dikeve kinc dikeve makînê. Ê niha her tişt qolayî bûye. Cilşo heye, firaqşo heye, hemû tişt heye. Îca hûn jî dibê xwezî bi niha ne bi demê berê ne? Erê, erê, em diwên. Em dê xwezî bi niha demê berê em nika bihewiyana. Rastî jî we pir zehmetî kişandiye. Îşê zehmet e, îşê zehmet e. We ewqas kar dikirin, dubere we zarok çêdikirin, her yekî deh zarok, heft zarok, heşt zarok û dubere zarok mezin dikirin. Erê, erê. Zaro bi rezîliyê ve dimirin jî. Heft tenê min mirin. Heft. Erê. Oo, pir mirine ya, serê te sax be. Mirin. Ê çend heb zarokê te sax in niha? Şikur rehma Xwedê re nika çar keçikê min hene. Du lawikê me hene. Te jî qemyonek zarok çêkiriya? Erê min qamyonek çêkir. Ji te dimirin? Ê dimir Xwedê ji dû çêdikirina. Ya. Mezin dibûn û dimirin yan pir biçûk bûn? Wele hûr dibûn, hûr dibûn. Şeş mehî bûn, heft mehî bûn. Wakîna bûn. Yek salî bûn. Yanî mezinî wer nedibûn. Ê zehmet e ya heft heb. Erê îşê zehmet e. Min zehmetkî pir xwar wele. Îşê zehmet nibû. Ê Xwedê derdekî din nedê te em çi bêjin? Min got Xwedê ji îro şûn de êdî tu derda nedê te. Amîn amîn amîn. Ometa Mihemed kes newîne em jî newînin qurban. Bila ometê din jî nebînin ya ne tenê a Mihemed. Giş giş giş. Ma giş dînê bisilmanê nine. Giş dînê silmanê qurbanê. Ê baş e yadê em gelek spas dikin mala te ava. Saeta te xweş. A te jî xweş, mala te jî ava û Xwedê ji te razî be. Xwedê miradê te bike bi çi? Temaşevanên hêja bernameya me yê li gundê Têz Xirabê li vê derê bi dawî dibe. Em hêvî dikin ku we jî demeke xweş me re derbas kiribe. Heta bernameyek din bimîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.